Îro 75 sal li ser damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê re derbas dibin ku di roja 16 meha heştan ya sala 1946 an de li bajarê Mehabad a Rojhilatê Kurdistanê bi fermî hate damezrandin. PDK, li Mehabad bi serokatiya Mela Mistefa Barzanî û bi beşdariya hevalên wî hate damezrandin. Partiya Demokrata Kurdistanê heta niha 13 kongre 13 kongir encam dane û ji sala 1979 ve ji aliyê Serok Mesûd Barzanî ve tê birêvebirin. Di piraniya hilbijartinên Herêma Kurdistanê de partî bûye yekem, kar û xebata partî ji bo bidestxistina mafên gelê Kurd giştiye û li Herêma Kurdistanê û pêkhateyên wê bi taybetî ye. Kongreya yekemîn bi amadebûna 70 kesan bi awayekî nehînî li Bexdayê birêve çû. Mela Mistefa Barzanî wek serokê PDKê hat hilbijartin. Kongreya siyemîn li Kerkûkê birêve çû. Her wiha navê partiyê bûya Partiya Demokrata Kurdistanê. Kongreya nehemîn di sala 79 de li Zêwa birêve çû. Serok Mesûd Barzanî wek serokê PDKê hat hilbijartin. Armancên sereke yên partiyê ji bidestxistina mafên gelê Kurd li her cihekî navdewletî bûye. Her wiha doza Kurdî vegerandina deverên hatîn cudakirin ji bo Herêma Kurdistanê, garantiya mafên hemû pêkhateyên Herêma Kurdistanê, cîbicîkirina sîstema demokratî, perlemanî, federalî li Iraqê û bihêzkirina peywendiyên Herêma Kurdistanê bi welatên dewrûber re, PDK di dema zêdey nîv sedsaliya borî de bi gelek şoreşan rabûye û dest dan û serkeftinên mezin bi dest xwe ve aniye û navê xwe di dîroka gelê Kurd de wekû partiyek xebatkar û serkeftî û parastin û bidestxistina mafê gelê xwe tomar kiriye û cihê xwe di nava dilê miletê xwe de çêkiriye.